Bextewar şopînerê Rûpela Dirbêsiyê FM îro em bore ne bi xelekek nû ji bernameya gundê me. Xeleka îro ya bernameya gundê me em li gundê Çolbesan in. Gundê Çolbesan yê ku dikeve qubleyî navçeya Dirbêsiyê dûrî wê ye bi derdora 34 kîlometran. Li vî gundî gelek eşîre hene rengerengane. Ji xwe niha em hatina gund me berê xwe dayê ji bo ku em gund nas bikin. Xelkê gund eşîreyê ku lê jiyan dikin him jî çi kesan ev gund destpêkê ava kiriye malê ku destpêkê lê hatin jiyan kirin û ser destê wan gundê Çolbesan vejîn bûye û hatiye avakirin. Bi me re bin ji bo ku hûn agahiya li ser gund nas bikin. Merheba ji te re xalo. Ser çava ahla û sehla. Çawa ne halê we çawa ye? Gelkî bi xêr, Xwedê we bistirîne, Em Xwedê dikarin te we nas bixîne. bikin sax bibî. Ez Menîs Xelîl Emînakê Ebû Raşid Çolbesan. Belê ser çava Çavê xalo. te neyşên ser gula min. Belê. Xalo em dixwazin ji te nas bikin gundê Çolbesan. Hinek malûmat, zanyarî derbarê wî de. Ev gund kengî hatiye avakirin, malê destpêkê yê ku hatênê çend mal lê ne? Ev gund mabêna 35 heta çilî ji qirnil madî wek ereb dibêjin hatiye avakirin. Du malbatê sereke lê hene. Ewil hinek dibêjin mala Emînakê hatine sarik dikin, hinek dibê mala Xelo hatine. Xwediyê gund mala Xelo ne. Ama ma tebeqa vanê em gund mewcûd giş cotkalî ne. Ê çi malin malê dinê ê li vir? Malê dinê em mala Emînakê Omerî ne. Omerî ne. Em îro nav Simêla de ne. Em rêzê ji wan digirin, hurmet û rêza me ji wan re. Malek di do kurimiyê hene, du mal sê mal sînkî hene. Malek edwanî heye nav me de ye ew jî. Yanî bi giştî hûn çend mal in li vî gundî? Giştî dor 35 malan in. 35 mal in. He. Belê. Terabut û têkiliya di navbera we hemûan de Bi çi? Yanî Xwedê gundekî rengereng bi Xwedê gundekî tevhevê, bi Xwedê azayak dol cemel gund bû. Tu nizan kî xwediyê azayê, kî xwedî, kî bavê kê, birê kê. Yanî li hev xwedî Em li hev derketin xwedî hey derkevin di munasebatê xas di wilo. Wekî dijî tu xîlafa di orta me çênebûne. Belkî hinek a ji me me jin jî dane hev dû de. Lê bes em rengoreng bûn her hinek ji me eşîrekê de ye. Yani hûn ji kevnî de bi hev dûr jî. Em ji asasê gund e. Ji kevnê gundê ji berî toşa bi gara de ev gund heye. Ez dixwazim hinekî gund çawa hat avakirin hûn ji me re behsê bikin destpêkê. Ê bi Xwedê li gor îxtiyara ji ber gotin ino berê te dî ala tûl xezû bûn alem diçûn û dihatin û ev xezû çûye dibû em bi nav nakin her tiştî. Digot kîja gundê nizm ba lê datanîn. Taban vê de birrî bû berdayî bû kes tune bû dihatin ji xwe digirtin herekî ew di merivê xwe digirtin. Îca ê zilamekî wilo berbiçav ba ya du zilamî heba mêraniyek pê re ba bi xwe re dadixist. Piştî umûrê xwe xilas kir, piştî dewlet dihat kaxet ser navê xwe lê dixist û xwe dikir. Ew dima xwediyê gund. Te'b keda xeyrî wî. Ev gund Çolbestan we nav lê kiriye yan berî hûn werin nav lê hebû? De xwarziya te ez zanim ê min cerga tî bîra hûn diqê ji ewil di Çolbestan inu wek Çolbistan belkî bil asas ji ber rojhilatî efûn Bakurî gund bîstan lê çêdibûn, cebeş lê çêdibûn. Ez bêm wilo wek neslakê yanî wek deştekê yê. Ser vî asasî li gor teweqatê min navê bûyî Çolbesan, eslê wê Çolbistan. Belê. Yanî hûn dibêjin texmînî ino ev nav ji wilo. Ev nav teqdîratê me. Berî hûn werin jî nav lê kirîne. Ava kirina wê ceme çêbûyî wan ava kirî Çolbesan. Belê. Taban ne li warê me de yê. Hema wexta toşa begara 42 heta 44 a çûn û hatin çêbûyî dîsa vegeriyan li ser gund. Dîsa millet Yani xelkê gund cê derketin dîsa Aha nefsa me ana çûnê xwe diyê gund derketinê hecemet ji pêr hatinê qewet ciwan ji filan derê hatiyê. Piştî wê wexta heger mufawadatin heger qeweta kîkan çêbûyê ew çûnê ser xabûrê li xabûrê sekinînê miletê me dîsa vegeriya ciyê xwe heta Hesikê û Mişêr Fethelîm û mintiqê kiş ew dîsa kîkan vegeriyayê di. Xalo gundê dora we çi gundên meselen bakurî wî rojavayî wî rojhilatî wî? Rojhilatî wî Xatûnayê Simêlan û Quble rojava Xatûnayê. Quble rojava Golayê Simêlan ew jî. Rast qible ew jî Cewzat ew jî Simêlan. Şerqî me gundê Şemera û ê filan Sêgiran. Û çûn û hatina we û va gunda çawa ye? Xwedê em di. Ji kevnî de. Ji kevnî de em nav hev de ne, eger azayak bê, dawet bê, munasebe bê, nexweşî bê, heta mistewa mûlida em çêdikin, em diçin dû hev dû. Hîna irtîbat orta me baş. Belê. Hinekî em dixwazin tu ji me re behsa jiyana berê jî bike li gundê Çolbestan. Berê jiyan çawa dibû, debara we we çawa dikir, tevgera we çilo bû li vî gundî? Ez ê gişî ser bêjim. Gişî em dixwazin tu bêjî. Tevgera me ev gund kamîleten ê gil gund dima, milê gund dima û muxtarê gund. Em bi xwe diçûn, em Sukrelhêmir bûn nav ereba, em nav aşûriya bûn, Tilcim'a bûn, heger nizanim werdiyat bû, em ji xwe re diçûn pembiya me pembo diçinîn, em zivistanî em dihatin. Piştî wê tetewir çêbû çawî dihatin em diçûn Circiba, me çikak dikir, me rikaş dikir, em vedigeriyan, em havînî me ji xwe re pûş dida ser hevdu. Me ka hûr dikir. Çend hebey medreseyê hebana wê cawî jêr mirîş bifirotana, hêk bifirotan, diçû medresa xwe heta ji ber hêka tune me bifiroşe. Me medreseyê xwe ji xwedê temam nekirin. Hema tişkî gundî ser vî asasî heyîşî heta berî deh 15 salekî wexta miletê me hecîrî çû Şamê, wexta Şamiyê me Sûriye Muwehede digot Xecerê Cezîre bêtirê wan Kurd bûn. Hebeke ronahî çêbû. Xortê me jî hebeka ji xwe re xwend ji dextê xwendin û xwedê ev deh pa deh 12 salek bûyim ji xwe re ziraetê yek bîrekê digirê çar dorma ji xwe re car dikê eyşeta me ev. Berê meselen jiyan eyşet zehmet bû yan niha zehmettir e? Wellahî ana her tişt mitwefir e bes ana zehmettir ji berê. Yanî berê bavê me diçû beled mehekê carekê, du meha carekê baseke wê bişiya. Temwîna me tanî heke xurme bû ji ku têra me dikir. Ana ka rojê em seyara ku di dor bajêr in û xwedê 40 50 hezarî derre û em nerin tiştek tune yî jî. Yanî berê xweş bû. Berê teweqeatê min berê xweş bû. Qenaetê min berê xweş. Refahiyet ana çêbûyî hema ne şerek e. Nas û nas. Hin û hinan e. Li bes berê xweştir bû. Ji me re hinekî behsa xwe bike zaroktiya we. Meselen we çawa derbas kir zaroktiya xwe li vî gundî? We çi kar dikir? We çi lîstok dikirin? Tiştek berê tê bîra te? Min e xwarzê me bi xara dilîst. Ewil ev heftok bû. Belê. A dûr e em bûn. Tu bi heftoka jî lîstiye? E em bûn ê tipê Îca em dihatin, em sê çar hebo kevdû bûn. Ez û birê min Re'ed û Rakan û îca çek tune bû. Yekî ji me kirasê xwe da yekî, yekî bi xifafa xwe da yekî bi kûn ya kalkê me ji me kirî bû ya hey bavê me nikarî bikiriya. Me hevdû tebdîl dikir. Piştî wê hino hino em çêbûn em ketin medreseyê. Mielimê me ewliyayê Filistînî bûn. Dû re Elewî hatin. Cîlê zariyê me de Elewî hatin. Me çend sala medrese xwend, giya sefa niha îmkaniyat tune bû. Em vegeriyan dîsa. Kar, mişla pembiya û çikaka pembiya. Li hema min heftoka lê sîm, xara lê sîm, tipê lê sîm, lê xistin gelek xwarî tipê. Ez nikar bireviya diketim nav nigê wan, ez li erdê diketim. Bi xwedê caran em diçûn em wexta heta emrê me 12 13 salî em derdiketin derekî kiraskî xakî bû wê deme jî lîşka xwe jî pê paqijî zana. Me pev diguhert em çar pênc em şikilê hev dibûn. Xalekî me hebû dihat vê de digot vana wek de bokê mazotê ne. Wê çawa bûn zilam? Wê van bûn zilam, em bûn karî kişt elhamdulillah. Xwedê sihetê bidê we. Sağ wê stara Gelekî Xwedê spas ji bo te xalid. Ser çavê me û Xwedê Teala we bistirîne spasiya we dikim û ser sera û ser çava. Civatekî pir xweş li vir geriyaye. Em jî hatin me xwe li civatê girt, tevlî wa bûn. Ji xwe niha em nav wan di rûniştin hazir in. Ji bo ku em wan jî nas bikin, him jî em hinek zanyarî derbarê vî gundî ji wan bigirin. Merheba ji te re xaltî. Erê sara. Çawa ne? Sax be elhamdulillah. Dikarin te nas bikin? Navê te? Navê me Emînayî. Ser çava ya. Sax be. Emrê te çi qas heye? Ala emrê min 50. 50 sal emr dirêj bê Rabbî. Tu ji vî gundî yî? Mala bavê min Selam ez li vî gundî Tu ji gundê Selam te hatî vir te mêr. Ev çi qasî tey te mêr kirî te hatî vir? Vay 30 sal qediye. 30 sal. 30 sal e. Maşallah emrekî pir dirêj e gelek e. Em te jî nas bikin apo. Navê te? Navê Mehmûdê. Mehmûdê Hecî Îsayê Çorbesan im. Emrê te çi qas heye? Emrê me wextê ema nêzîkî heftê ye. Nêzîkî heftê. Emir dirêj bi Rebbî. Xwedê ji te razî be. Sihetê ji bo te hêvî dikin. Tu ji xelkê gund yê kevn î. Erê ma ji ewila ez li vir çêbûme. Tu li vî gundî çêbû. Yanî bavê te kalê te wan li vî gundî bû. Wê wextê kakê min nayê bîra min. Belê. Kakê xwe nedî. Bes rehmetê bavê xwe min dî wextê ke çêbûm ez li gund bûm. Belê. Niha mesela em bêjin destpêka ku bavê te wan hatin vî gundî, piştî wê re hûn gihaştin, hûn mezin bûn, ji te re behsa vî gundî nedikirin? Mesela ev gund çawa ava bû, kî ava kir, bi çi rengî ava bû, Çolbesan? Çolbesan tî mela Xelo ava kirin. Ew muxtarê gund bûn. Wan hatî mela wan ser qefêyê. Û em jî hatin cem wan. Camê re hinek erd jî dan me. Û em li vir man û heta niha em li vir. Û mervê me jî hen mervê me pir in. Hûn çi eşîr in? Ew em Kuriman e. Kuriman e belê. Çend malê vê eşîrê ve eşîra Kurima li vî gundî hene? Em tenê ne. Tenê ne kes. Malek tenê. Malek tenê ye. Belê. Meselen têkiliya we û eşîrê dî li vî gundî çawa ye? Baş wele. Mesela li vî gundî gelek eşîre hene ne? Erê hene pir hene. Li vir pir hene wele camê ra giş baş in û me xerabî kes nêdî me rokê dilê hev neştî. Belê. Ji ewiliya xwe de heta niha. Yanî hûn wekî malbatekê heme Wek eyn wek malbatekê ye. Belê. Apo berê we çi kar dikir li vî gundî? Ya wele. Maîşeta xwe çawa dikir, debara xwe, jiyana berê çilo bû? Te dî berê em derdiketin me ferahtî digirt. Me ferahtî digirt û heta me pembo hildanî karê me ev bû. Belê. Pemboa wan jî we kar kirî? Erê erê me kar kirî, me karê pembo. Çika ku rikaş bû te dî ca em felah bûn. Belê. Belkî ma dor 30 salî me felahtî girtî, ma eşe tune bû. Belê. Ya piştî zarokê me hekî çîk bûn, nexekî çûn Şamê û Şamê çûn Libnanê, hekî wed'ê wan çî bû. Welhemdullah Xwe Teala me we tevdî biştirîn ji qeda û belayê dinyayê elhemdulillah elhemdulillah. Niha hûn heywan wan tiştekî li vir xwedî nakin? Xwedî heywan belê wele me heywan xwedî dikirin me kêm kirin. Îsal wed Ji ber ziwabûnê. Em nikarin xwedî bikin. Êmî tune, kajêr lazim ê, aviyê me tune yê. Belê. We çi heywan xwedî dikir belê? Kulek. Bes bes tenê we xwedî dikir. Belê. E meselen çêlek wan jî hûn xwedî nakin? Na na çêlek me ji ewil xwedî nekirin. Belê. Hûn bexça jî nadênin vî gundî? Dayîna bexça wan. Ê ka bexçe erdê me avî tune û xil nayêlin erdê wan çêkin wan. Erê wele. Xaltîkê te got ev derdora 30 salê te yê tu jî hatî vî gundê. Gundê Çolbesan çawa ye? Baş xweş e xweş e. Erê wele xweş e. Belê. Gundê Selam jî xweş e. Selam jî xweş e. Yanî hinekî xwezaya wan nêzîkî hev e tebîeta wan. Erê. Belê. Mesela em bêjin xaltîkê destpêka te hat vî gundî de çi kar dikir? Wele felehtî. Felehtî. Erê wele felehtî. Çola bû. Hûn pir westiyan teabîne. Erê wele teabîne erê wele. Xwedî zarokê me li çola me xwedî bikirin. Û hûn diçûn ber riyê wan jî pez? Na em neçûn ber riyê. Na em dernediketin na wele. Xaltîkê meselen karê berê ê jina jî jin meselen gelek kar dikirin di malê de wekî tetrîs çêdikirin, neqeş çêdikirin, ev meşk bi kar dan. Erê erê. Çêdikirin. Te ev karana jî kirin? Erê Te çi kar kirine ji wan? Xwedê me dew dikila. Ê me dew dikila wele. Ê wekî din wele kar marî çola bû karê karê marî bû. Erê wele. Te zêde wilo tiştekî din nekirî? Na na tiştek ne na. Na na neqş çê nekirî na wele ez neelimîm. Na wele em çê nekirî ez nizanim. Benî basî qev tiştê wilo jî te çê Na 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 tiştek çê nekirî. Diya te wan ev tişt çê nedikirin? Ê na ma camî çê nekir ha. Na wele. Eywa yanî wê jî ev karan. Na na kar nekirî na. Zaroktiya te tiştek tê bîra te xaltîkê? Xwedê zaroktiya min nayê bîra min. Jê tiştek nayê bîra te lîstikê we ê berê we. Ê berê me ji xwe dilîst wele me hefte û kar lîst. Me ji xwe bi leka lîst. Erê wele. Leka çi lîst? Leka kevir bû me ji xwe davêt û amed. Di reviyan ji xwe pê dilîst. Ev. Hûn li gund pê dilîst. Erê wele me li gund pê dilîst. Emrê te çi xwest bi wextê dihat vî gundî? Wele emrê min za 20 sal ser 20 salê re. Belê. Piştî dihat vî gundî ne zehmet bû îşet li ser te? Ê belê zehmet bû çawa? Belê wele zehmet. Sen te bêriya mala bavê xwe dikir. Çûn û hatina te çawa bû? Erê em diçûn dihatin wele tim ez diçûm dihatim. Dûr bû gundê we dûrî vir e. Erê va selam li viyalî yê la viyalî selam. Belê. Hûn çi diçûn û dihatin berê? Xwedê em ji xwe bas masa Berî 30 salî wan yanî erebe pir wilo tune bûn. Ê na tune bûn basa çû dihatin. Bas hebûn pê diçûn û dihatin. Belê. Foksa çûn dihatin. Erê wele. Apo ez wekî din jî pirsekî ji te bikim meselen Xwedê keremê bidê te. Berê ku heger hûn biçiya dirbêsiyê hûn bi çi diçûn û dihatin? Basa. Riyê dirêj bûn. Basa bûn. Berî bas derkevin. Na na ma ji tê bîran bas. Aha, ê te digihajî jî ser dema basa. Ha, ez digiham ser basa, tu zanî bas çi xwendî bû? Bi nîv wereqê em çûn. Bi nîv wereqê. Bi nîv wereqê em çûn Hesekê. Belê. Ya min çand dibêsiyê. Bi nîv wereqê. Ya tu dî her çû zêde bû zêde bû. Meselen berê kirîn û firotin jî gelekî pere bi kar netanîn. Meselen tişt miqabîlî hevdû dibedilandin heger bi hêk ba, ça ba, arvan ba. Na na. Tu gihayî ser van tiştên bêjî. Na na tu yeqîn bike ha yanî teqrîben ma xiradê malê sabûn û ma sabûn kişî bi hêka bû. Bi hêka bû. Eh, hêk neda me me nedixwar. Ji bo xwarinê tune bû lê ji bo kirîn û firotinê bû. Dan etar ew jî etar dihatin nav gund. Etar dihatin nav gund. Tên bîra te vêya. Pê şekir dikirîn, pê sabûn dikirîn. Tê wija çixat bû, çamaq jî girtin nebû. Çixat bû. Eh çixat bû ne. Erê wele. Yani we her tişt we tebdîlî hevdû dikir. Pere we bi kar netanîn berê. Pere tune bûn mîlyatan ma tune bûn ma. Belê. Wele ma tu pênc weraqê birîga kesî tune bû. Erê meselen berê Behsa tenekek genim dikirin, ceh dikirin, bi hevdû diguhertin. Dizanî çawa nana berê berê baştir bû ji anha. Yekî nifqî tune baya ji xwe çiwalek genim ew ê cîrên cem cîranê xwe ya xelkê didayê camêr hebûn. Belê. Didanê yê wextê nifqî tune ba biça êş bihêraya heta bigiha mûsimê. Belê. Îcar mûsimê yê bidayê. Erê mûsimê yê cawê bidaya. Belê. Hewa. Yanî berê jiyan wilo hesantir bû, xweştir bû. Çawa xweş bû, gelekî xweş bû. Xweştir bû. Weyla. Ê çima xweş bû? Yanî çi xweşiyayê hebû? Alem kêrî hevdû dihatin. Eman hebû. Yanî nok anha bûy. Yani amana anha û kabirî, nok kabirî. Nok kabirî. Saet xweş bê. Sax bê. Gelekî spas ji bo te. Saet xweş bê ji bo te jî xaltî. Sax bê. Jinek hêja delal li vir heye, ji xwe em silavê li wê jî bikin ji bo ku em hinek zanyarî derbarê jiyana wê û gund de ji wê jî bigirin. Merheba ji te re Yadê. Çawa yî? Çi halê te yî rewşa te? Xwedê we bistirîne elhemdulillah hûn sax bin Xwedê Teala we bistirîne. Yadê ez dixwazim navê te nas bikim. Navê min Edla ye. Edla Yadê Edla ser çavan. Emrê te çiqas e Yadê? Emrê min Wextî biv heştê. Maşallah emir dirêj bê. Emir li te nexwanê ha. Ê wele nizanim. Yani li te biner wê bê 65 yani ha heftê ne heştê sal. Na na hema wextî biv heştê. Heştê emir dirêj bê Rabbî. Xwedê te Xwedê sihetê bidê te. Ya dê Edla tu ji vî gundî yî? Ez asa ji vî gundî bûm û nisîbê min çû ez çûm wê dera. Qasimiyê. Qasimiyê. Qasimiya nêzîka Til Temir. Girêdayî Til Temir. Ez ji wê derê. Niha tu li vir î? Û ez aniha li vir im. Çima tu li vir î? Ez li vir im ez reviya. Herb çêbû û tirkan ser me digirt û li me bû şev û ez û îxtiyarê xwe bûn û em bi şev reviyan. Belê û hûn hatin we xwe li vî gundî. Û em hatin me xwe li Xwedê û me xwe li mala bavê min girt. Belê yanî hûn ji wan kesê em bêjin ji ber êrîşê dewleta tirka dagirker hûn baz dane hûn reviyan. E me me ji ber şer reviyan e. Belê piştî hûn hatin vî gundî niha hûn li mala kî ne? Li mala xaniyê birê xwe de me. Xaniyê birê xwe de. Belê xelkê gund li we xwedî derketin piştî hûn hatin. Xwedî xwedî di birê min li vir bûn elhemdullah. Li me xwedî derketin û êdî jî camêra baş in. Lê çi tiştek ji wan lazim bê yanî ji wan nabêjin. Wela înşallah texsîr nakin. Înşallah. Belê. Yadê wilo ez dixwazim tu ji min hinekî behsa xwe bikî. Meselen dema tu keçik bûyî, zarok bûyî, piştî tu mezin bûyî, te çi kar dikir, we çi xebat dikir. Bi Xwedê me kar Wanê tu ji wan jinê tu pir westiyayî, te gelek kar kiriye. Me kar gelek kiriye. Bavê me tenê bû, birê me biçûçik bûn wê çaxê. Em mezinê bira bûn û kar me kiriyê. Bi Xwedê me paleyî kiriyê, me bênder ba kirinê, me cêz kişandinê, me ka kişandiyê, ez ê ji qîza xwe re bêjim. Û piştî em çûn vê malê jî me avdana pembiya kiriyê û me karê pembiya giş kiriyê ji bo eyalê xwe û mala xwe. Û bi Xwedê me herrî kiriyê û me xanî lê kiriyê. Eva giş karê me ye û em çûne berriyê û me pezilanî daniyê û me dew kilayê û me rûn hilaniyê. Yanî ev kara giş me kiriyê û talî jî bera hûn sax bin û elhemdûlillah. Eva ya li pêşiya me bû, me kamê çav kir. Xwedê Teala we bistîne. Ana yanî tu bêriya pir Qasimiyê dikî. Belê wele ma çawa. Xwedê li cemala bavê xwe min jî lakin tu bê qey ez li cîkî gelkî xerîb im. Ez li wir aciz bûm û digot ez herim bêriya wan kirî zerim cem wan. Ez dihatim sê roj, çar roj, pênc roj, isbûa ez dima û ez diçûm. Ê ana qey wek tiştî destê min jê qetiyayî mêla min li wir e. Mêla min li gundê me yê, li xaniyê me yê, erdê me çû. Ka ji min hinek behsa xaniyê xwe, erdê xwe bike, çawa bû, Erdê me te çi kar dikir? Me çi kar dikir wek ana min ji te re got. Xaniyê te çawa bû? Xaniyê min mezin bû, xaniyê min giş seb bû. Xaniyê bloka bû û hewş fire bû, erê me çêkiribû. Û ê pez başqe bû. Û ê tenûrê e û ê tenûrê başqe bû. Xwedê pir bû bes wexta ez û man kalo tenê me qeleand. Hew me qeweta me nema giştê me nikarîbû xwedî bikiraya. Hebû pez hebû ewilî. Û me pez dev ji pez veriya li bes wekî nê xaniyê me giş mewcûd in. Ê heywanê me giş mewcûd bû. Tenûr li xa me tenûr tê de bû mewcûd bû. Metbexê me giş li ser de mewcûd bû. Me yek vê taliyê di hundir de çêkir giş tê de bû me îca giş kir ji hundir de. Ez min nema karîbû qewet nema em nema diçûm û hatim. Û bi Xwedê karibê me jî hebû û yanî nimeta Xwedê bû xweş bû gelkî xweş bû. Me bexçe dade erdê me avî bû. Qasimiyê gundekî gelekî xweş e. Qasimî em ne Qasimiyê bi xwe de ne. Qasimî ji me û bi rohilat de yê. Ê me nav herkê nav erdê xwe de ava kirin. Ê me esasê wî bi reşêdiyê tê hildan. Îja heya em ji hin kar nebên Qasimî kes me nas nake. A mesele ev ha. Û wela wekî dinê saxiya we bi Xwedê me kêf kiribû. Belhadir çû ji destê me. Em mane li ber dîwara û talî ma Xwedê. Îşallah rojekê ji roja hûn ê vegerin De hêvî ma Xwedê, hêvî ma Xwedê. Û ji xwe yanî xelkê vî gundî jî xelkê wan e ji ber ku wan jî mala xwe ji wer vekiriye. Baba, e e e em li nav wan di ji ewil de mezin bûne nek anha em hatine nav wan. Hela vana mala bavê min e. Evê gund jî em ji ewil de di nav wan de bû zarotiya me. Em hev re mezin bûn û em ji hev qetiyan û ana giş camê re wele gava çav me dikevin qedrê me gelk bû digirin. Xwedê ji we wan tev di razî bê. Meslîhetek me hebê nabê na û xilbe jî ma mala birê min cem me de ne. Yanî wexta çîka heb li ser mala birê min. Yanî ne xweşik e ji mala birê xwe xeyr herim cem min kî din. Wa ya na. Ew xelas û saxiya xwe. Me wilo me hinekî behsa bîranînê te Qasimiyê jî kir. Hinekî em behsê bikin li vî gundî meselen wextê hûn keçik bûn, hûn digihaştin hev, hûn li ku kom bûn keçikê gund, we çi salif ji hev re digotin? Me salif me ji hev digot, me digot xwe hezir bike me sibê her kerenga. Kerenga. Hûn çawa diçûn kerenga? Em peya Kereng ji ku didan hev? Awa me ji wehşik da hev, me selam da hev, me ji. Hûn bi meşê diçûn Em bi selam meşê wehşik. diçûn û dihatin hev. Ne dûr e. Ma çawa ne dûr bû? Heşa ker hebûn, me xwe dibirin û me têr çê dikirin û me tije dikir û em dihatin. Hûn saet çi diçûn, saet Em şeveqê diçûn li mêja ewil a tarî. Em û keçika û bûka em giş wek xwe habûn. Yanî me xerabî ji yekî nedît. Yanî hûn ditifiqîn we digot ka em ê sibe herin kereng Hew hew ji me dibûn meeyin meeyin. We bexçikê xwe jî xwarina xwe dadigirt we dibir. Erê wele elhemdulillah. Hûn çend saeta li wir diman? Em gelkî diman. Carna diman heta esr, carna me heya nîro, carna em hevkî zû dihatin. Di hesbî kereng pir bane em dereng dihatin. We çi dikir ji wan kerenga piştî we? Me dixwar, me dikelandin, dikelandin. Yani we nedifirotin? Na we na wele me nedifirot, me dikesidandin û me Belê. Ya dê jiyana berê xweştir bû yan ya an? Na wele a berê xweş bû. Berê xweştir bû. Tu bêriyê dike? Erê wele. Çima xweştir bû? Yê xweştir bû. Xweştir bû, hevaltî hebû. Aminî hebû. Bext temam bû. Xayîntî bi hev re tune bû. Min eşq ji da xwe dibêjim. Dil mirtah bû. Dil mirtah bû, tu kederê me re tune bû. Em bi kêf diçûn, em bi kêf dihatin. Li daweta we çi dikir? Dawetê we çawa bû? Ka ji ber behsa dawetê. Dawetê me berê tembûr bûn û bilûr bû û di gunda de bû di hewşê de bû. Dahol wan jî hebû? Dahol wek yanî wek anha ev tipilka tune bû ez navê bêjim. Zirne hebû zirne? Zirne jî tune bû. Me ê me em zirne jî nedîtin. Ê we hûn gihan ser tembûrê? Em gihîştin ser tembûrê û bilûrê. Hew. Berê kî ji we li dawetê we lê dixistin? Navê wan hunermendê berê ku li dawetê we lê dixist tê bîra te? Lê dixistin jê digotin Silêmanê Seyîd yekî lê dixist. Ji gundê dora we bû Ji gund bi xwe bû. Hatibû ew jî hatibû gund. Û jê pê ve nizanim hebûn camêr. Çend roja bûn dawetê we yê berê? Gelek bûn wey şeş heft riya tewilîn wek azayê me yê berê. Û we berê meselen we digot va dawetek li gund hûn mezûm ba ne mezûm be we hazir. Nema mezûm bûn ji gund re nabê. Em yek bûn. Yanî berê adatê gunda bû bê mezûm bûn. Bê mezûm bûn em yek bûn her kes ji halê xwe diçû. We haziriyê xwe dikir, nanê daweta hebû berê. We alî hevdû dikir. Me dikir çawa me nedikir. Meselen çandin dû we jinê mezin ê bi emir mezin di gund de digot werin em ê îro kar bikin ji bo gund. Çawa ma nedigotana jî me zarîbû karê vê malê pir e her kes ji dava xwe radibûn wey. Belê. Niha carna wilo dibînin behsê dikin dibê di dawetê berê de şerbik dişkandin û datanîn. Ê wele min şerbik nedîtin. Te tiştê lo negihay serê te. Na ê min min nedîvaye. Belê. Û bûk xeylî li hespê dikirin meselen dibirin gundê dinê. Erê bi we berê bi hespa bû. Vê taliyê bû bû bi erebê dar û ja bû seyare. Piştre bû erebe. Her carê dibe tiştek. Belê. Belê ya dê saeta te xweş bê. Em kêfxweş bûn ku me te nas kir. Û înşallah wê rojekê ji roja gundê we wê vegere. De Xwedê ji devê te bigirê û hêviya me ma Xwedê keçikan. Xwedê heye, Xwedê heye. Ser çavê min hatin. beşderî yadê. Serçava Çawa yê? salan Halê sax te bî yê? yadê bira hûn sax bin. Sax be. Yadê em ji Dirbêsiyê FM hatine, ji Radyo Dirbêsiyê, ji xwe em ser vî gundî çêdikin. Em dixwazin tu jî ji wan jinê kevn di gund de ji me re behsa vî gundî bike. Lê berî wê em te nas bikin navê te yadê. Navê min Fatma Misto ye. Fatma Misto ser çava yadê. Emrê te çi qas heye? Wela ez emrê xwe nizanim. 80 yê, 70 yê çi qas heye? Çi qas? 85. Way lawkê te dibê 85. Yerê keçika min nema şê min nake. Emr dirêj bi Rebî yadê. İnşallah na yadê. Yadê tu ji kî derê hatî vî gundî? Tu ji vî gundî bi xwe yan tu ji gundekî dî hatî? Na berê erê em ji berê mala me li Gurkundê bû. Ha tu ji Gurkundê hatî. Erê em ji Gurkundê hatin. Gurkundê gelekî dûr e ha. Em ji Gurkundê hatin bêler. Te li vir zewicî yanî. Ev çi qasî te ye tu hatî vir? Yanî 50 sal heye. Erê ez bê ay nizanim. Emrê te çi qas e wextê tu zewicî? Oo vana ji min nebe ez nizanim. Ev jî nayên bîra te. Na yanî. Yadê berê te çi kar dikir? Karê wê berê wê. Ê minî berê. Destê te çi kar kirin? Min pez didot. Û ez diçûm bêriyê. Erê. Tu çûyî bêriyê? Ez diçûm min du eyar şîr şîr hildigirt û min tanî min dikir min germ dikir min dikir mast sibê radibû giş min meşkê dikila. Te ser meşkê jî kar Min ser meşkê min dikila. Û me ron dihilan û me kar dikir û şeveqê me me digot hela bê kî jê hatî berê berê rav her pezê xwe bidoşe. Wilo berê hebû. Erê erê em diçûn me xwe kitanê xwe spî boz dikirin û me hevriyê xwe dan ber eniya xwe êg ecele dikir zû dikila digot filan kesê law dewê xwe kila çû bêriya xwe jî. Yanî ev tişta giş hebû û em ê bihatana îcarê zarok û mal û eyal û çi. Çend zarokê te hene? Zarokê min Pênc in. Xwedê wan ji te Xwedê ji te razî. Te pênc zarok xwedî kirina. Û ew karê berê jî te giş dikir. Ew karê berê jî me giş dikir. Tu çawa di leheqan de ew kar giş? Ê berê jî hatî bûn yadê em jî berê em didibûn ê karo. Em didibûn. Belê we bi hev re kar Me ji xwe re bi hev re kar dikir. Em kizeya pê hevdû bûn. Belê. Wekî din ji xeynî karê berriyê û rûn wan te çi karê dî kiriya? Berrî û karê gund û ka û hûrkirin û bênder û cercere. Em car cara siyar dibûn û me ka û me piştiya. Ev karana ne giran bûn li jinê wek te? Na çawa ne giran bû Xwedê ji te razî. Ev kar zilama dikirin berê. Me bi da palî dikir bi desta dehsê. Me palî dikir, me qefil hiltanîn, me car car geran, me diçû em li loka siyar dibûn, em diçû me şel dikişandin. Me genim bi şela dikişand. Her karê berê ser bê nema gelkî tê şê min. Kesî xwest me nekirî. Te mûnet berê çi mûnetê malê çê dikir? Mûnetê malê li ser desta me bulxur dikelan û me bulxur bi desta ra dihêra desta rê me heyî. Hîn destarê te heyê? Awa. Û me dehan dikuta me ew jî me dikir savar me tedî me çê dikir me şiwar me digot em ê îro hêrayiyê çêkin me dixwar û yanî tiştek Çi tiştê xwarina xelkê giştikî berê dims dikirîn dihat mala me dims dikirîn bi tenaka bû. Ha yani te dims jî çê dikir. Erê me dikirî me dik ne em nedifirot me dikirî me dikirî me dixwar tenê. Belê. Yani tu ana dims vay ana çê dikin ji xwe ji bo malê a xwe çê dikin. Wela çi tiştê karê hebû me tevn çê dikirin ji zariya xwe her kê merşek rîs. Te ser tevnê jî kar kirî. Te ser tevnê jî min kar kiriyê mica ê hineka bi reng çê dikirin bê hinka sada çê dikirin. Xweş î karê ser tevnê yan zehmet e? Î me bi me ne zehmet bû keçika min em hîn em ciwan bûn em bi ser hind û hêlê xwe bûn û me tevn me bi kerkîta çê dikir hîn kerkîtê miza kê hat. Wey mîkutê me heyî hîn yek me pê dihan dikuta. Me bulxur dikuta, me dan dikuta, me gişt dikuta, me dawiyê destêr dihêra, giş destêr bû. Giş ser desta. Giş ser desta bû. Yanî çi karê berê heba giş bi desta bû. Karekî rehetî. Benî û basîq jî te çê nekirî berê? Benî û basîq min çê nekiriyê. Bes me tedî me bi re salekê me çê kir la. Tedî me ser ke min çê kir. Ev ne nayê jî. Salekê Me rabû tiriyê xwe anî. Ê dêca ka hişê min ê gezgişî bêje. Me tiriyê xwe anî û me kelan û me li ser çîkê raxist li ser naşor û me rabû çêkir û me topî wî li hevdo qeliba bû bastêq û zarokê min. Belê ji bo zivistanî. Ji bo zivistanî. Basîx pir xweş e. He basîx xweş bû. Belê. Destpêkê te got na lê pişa bîra te te ew kar. Em waya jî kar kir. Destê te gelek karê hêja kirina. Ew destê me tu kesî qasî me kar nekir. Bi Xwedê wextê ez keçik bûm cem ara bavê xwe jî bûm. Bavê min yekî tenê bû, delalî bû, tu kar nedikir, giş me keçika dikir. Em xwe bûn, sê çar xwe bûn, me ji xwe re karê xwe dikir. Keçik pir te'b didîtin di westiyan di civatan me de. Gelek te'de li wan dihat ji alî kar. Ne wilo ye ya din? Belê wele. Yanî îca anha em yextiyar bûnê, em vê yarê hema hezgurka û havirka bimeşiyana ya. Anha belkî hûn hatin ez hîn li vê derka li ser. Min got hela ez ê herim vê derka paşxênî ji bêzkarim. Min jî çû ji xwe re dît li daran nerî, min li hewşê nerî. Ser nigê xwe bigeriya dê ha biger. Heta dikarî bê bê. Erê ha ez karim ez ê bigerim. Belê. Ya dê jiyana we berê xweştir bû yan niha heyata we? Ê keçike me heyata me yê berê bi me xweş bû gelekî. Wek te'm bû xweş. Yanî me digot tu kes wek me tune yî. Kitarê me spî boz bûn te lê nerî. Wextê hûn jin digihan hev hûn kom dibûn. Em kom dibûn. Behsa çi dikir? Me behsa karê xwe me digot îro me rûn helandiye. Me digot îro. We ji hev re digot. Me digot wele xakê îro me rûnê xwe helan hevkî ez wehîd bûm heya min rûnê xwe hela ha em berra kî hîza da me hîz çê dikirin. Ha me berra hîza da em hevkî teebîn em ê biçena bêriyê em ê bihata me ê bi rêv di me pîvang radikirin me kereng radikirin me pincarê ev dixwarin em dihatin. Guce we ji hev dûr behsa van karan dikir. Behsa karê xwe dikir. Belê. Berê hûn ji hev aciz bûn hûn dixeyî. Na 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 na. Xey tune bû. Xey tune bû. Wala cîran û cîran. Riyak nanê min tune ba min ê bata hundirê te min ê nanê te vira wezê bata ma. Û te ne got. Berê wilo. Ha cîranan tune wê bata hundir biraysa nanê xwe wê bişaya. Wextê nan lê dixist me jî diçû radî ji nêm têra xwe danî û dihat. Awanî yanî kes ji kesî nedixeyî. Ne wek ana Wa hewkî çî ke. Xeyd heye. Xeyd yan ha îsan ji du aciz dibû wa dibin. Na wa tune bû. Bi Xwedê cîran em awa rûdinin em ji bêriyê dihatin ava malana va hîn cîranê me hene em giş. Em ê ev ev hewşa me pêşiyê me hîn negirtibû. Em ê li hewşê rûniştana pîvaz. Me ê pîvaz bişkenan dana û em ê me ê nan banya û em ê pê ketane. Çar pênc şeş pîreke me li dû ve dihewiya ew pîvazana me digot qey em qelî dixwin. Yanî eyn qelî haya were û me re ji hev hez dikir lê. Ê yana Xweştir bû jiyana. Nizana xweştir bû. Gelekî spas ya dê ji bo te. Ser çawa. Saet xweş be. Gera me li gundê Çolbastan li vir bi dawî dibe, ji xwe rojî çû ava, ber bi tariyê ve diçe. Rojekî xweş me li vî gundê hêja bi xelkê wê yê hêja re. Xelkê wê ku em bêjin ji gelek eşîreyan pêk tê, derdora 30 malî heya 35 mala ye. Mala Xelo ava kirine, eşîreyê li vir Sînkan e, Kuriman e, Omeran e û Simêîlan e. Bi hevdû re jiyanekî hevbeş ev ve em bêjin pir salên dirêj bi hevdû re derbas dikin. Li vî gundî jiyanekî xweş bi hevdû re dana avakirin. Rastî me jî gelek kêliyê xweş li vî gundî derbas kir bi xelkê gund re, xelkin hêjan e. Silav ji bo wan jî û ji bo we jî temaşevan û guhdarê Dirbêsiyê FM. Ji xwe ku hege hûn bixwazin em serdana gundê we jî bikin, cara bê em derbasî malê we jî bibin, gundê we jî bidin nasîn bi kesê ku li me temaşe dike yan li me guhdar dike. Hûn dikarin di riya komontekê re navê gundê xwe bidin diyarkirin. Dirbêsiyê FM jî wê were şopandina gundê we bike. Vê kêliyê bi xatirê we hemû.